Navê min Fadîle Hesen Mihemed, endamê Muntede ê Seqafî yê Helebê. Di serî de ev tecrîdê ser rêberê me ez şermezar dikim, bi tundî ez şermezar dikim. Serokê me hêdî hêviyê gelê Rojhilata Navîn û mirovahiyê tevayî. Ji ber ku pir tiştê girîng ji bo va gelê dînan e û di serî de dikarin bên projeya netewa demokratîk yê îstiqrara Rojhilata Navîn û cîhanê tevayî. Lê ema resmaliyetê ev hilweşandina resmaliyetê projeya netewa demokratîk Ji ber vê jî resmaliyet ber xwe dide yanî ew jî ketiye aloziyek pir mezin. Aloziya herî mezin dixwaze ew mistewdeatê xwe û îbdaatê xwe di hundirê Rojhilata Navîn de wê dixwaze vala bike. Û ew dîroka kevnar yê hezarsala dixwaze winda bike ji ber ku serok dibin sîlahekî pir mezin di navberê Rojhilata Navîn û Ewropa de ye. Hemî lêkolînvana gotiye dîroka mirovahiyê û şaristaniya kevnar Rojhilata Navîn de dest pê kiriye. Alem dibêje na ji Ewropa de dest pê kiriye. Ê ev êrişkirinê herî mezin dema derbasî Rojhilata Navîn dibe em ber çava dibînin cihê dîrokî xera dike, tiştê kevnar didizê, berê paşê de yanî tiştekî û ev hovîtiyê vana Yê Ewropa jî dibe, yê kesê Sahrayê jî dibe, ev ser diziyê mezin bîne, yanê ser talankenê diziyê hatine mezin kirin. Lê ema çi qasa ev êriş were çêkirin, ev gelê ber xwe bide. Ev gelê ber xwe bide bes demekê ji me re dixwaze. Niha tiştê li Îranê çêdibe û navberê Emerîka û Îranê çêdibe, Îran jî ne kêmtirî ji ber ku şaristaniya Rojhilata Navîn di Îranê de jî pir kevnar e. Û tiştê di hundir Îranê de tê dîtin hemî dinyayê de ne tê dîtin. Meselen nîtrocên li we derê de heye, oranyum li derê heye. Ev alem hacetê vê ye. Ji ber vê jî alem dixwaze qotbek tenê bê û îqtîdarê ser dinyayê hemî destê wan de bê û ji ber vê jî êriş bike gelan di bin va sîstema xwe yî hovîtî de tune bike. Ê sebra esasî yanî yê kê wezîfedar bike di hundir Rojhilata Navîn de kesê berê talanî kirine. Wek tu kanê bêjî îşte Maxoliyî, Osmanliyî, Holeko vane her tişt tune dikir. Evna van dîroka gelan tune dikir. Ê ev dîsa wezîfedar kirine. Dema derbasî ku dibin bi gelê wa welatî yê nifîsê wa erzan wa kesê tiştekî nas nake welatê wa pê xera dikin. Ma serok ev tişta aniye ber çavê min. Di parsnamê çara de em nas bikin tê de nivîsandiye musteşriqîn. Musteşriqîn kî ne? Ev kesê işte ji welatê te ne û tiştê te talan dikin. Ev destê Ewropa hatin perwerdekirin, bi destê dewletên kendavê derdorê hatin perwerdekirin û ji ber vê jî hîstin dîroka wan were xerakirin. Ji ber vê esasî ê çi bike ê dengê Serok Apo qut bike. Dengê Serok Apo ê zîndanê de qut bike. Ji ber ku serketî got ez qanim di demek nêz de çareseriyê ji va gelê re dînim, îstîqrarê di Rojhilata Navîn de çêkim. Ji ber vê dixwazin dengê Serok tune bikin. Dengê Serok tune bikin, şerê di hundir Rojavayê Kurdistanê, ê Başûrê Kurdistanê, Iraqê, Îranê çêbike dixwazin milet bi xwe mijûl bibe. Yanî tiştê bengehî dernekeve rojevê. Çareserî çêne. Ê ev esaev jî yanî li kê dimînê em çiqasa xebatê xwe xurt bikin, berxwedanê xwe xurt bikin, em çiqasa proje xwe mezin bikin, her kes va mijarê çekê ser milê xwe bibe ev karekî min î bengehî ye. Em meslehetê netewî bidin ser mesleheta xwe şexsî. Ji ber ku ê zirar ji va hêrişkirinê dîtî me dîtiye. Em hemî koçber bûne, em ji cihê xwe derketine, ji warê xwe derketine, nirxê me yê pîroz tê tunekirin, tiştê me yê pir girîng tê tunekirin, ji ber vê berxwedan ew jiyan e. Serî de em xêrhatina we dikin. Yanî bi rastî mijarek girîng e ji her kesî re û ji gelê Kurd bi giştî re. Mijara dîlgirtina. Kurd, Birêz Abdullah Ocalan û heya niha ku çend sal in tecrîdekî pir giran li ser tê meşandin yanî. Ev mijareke pêwîst e mirov her keskî Kurd di ber çawa re derbas kê ji bo wê karibê xebatna pêş bê yanî tiştna jî bikê ji bo azadiya seroketiyê ji ber ku niha Tiştê derketî pêş divê dîlgirtina ku 21 sal ser re derbas bûn hema hema ket sala 21ê derket ku yanî Rêberê Gelê Kurd ne tenê wisa kesayateke, şexseke vînekê temsîl dike, yanî temsîla îrada gelekê dike. Ji ber wê jî wisa mirov fêm dike ev îşkenceyên giran, ev tecrîda pir giran ji hêla dewleta Tirk ya dagirker ser tê meşandin. Tevî ku yanî biryarên ku ew bi xwe derdixe bi xwe jî binpê dike. Berî demekê hemama salekê biryar Wezareta Dadgehê ya Tirk derxist ku tecrîd me ser rakir. Wê parêzderê wê piştî heşt sal zêdetir cara yekem bû ku derbas bûye bûn hevdîtin pê re çêkirin ku ev qedexe wê îdîa kir ku ev qedexe rabû lê ema di eynê wextê jî heya niha ew wekû teqrîben 78 meh ne tu hevdîtin pê re çênebû heya malbat jî yani malbat jî nikarî hevdîtinê çêbike. Tiştê ku mirov bêje yanî mudaxila Rêberê Gelê Kurd bûyerên ku ma di Kurdistanê de rû didin, di Tirkiyê de, Rojhilata Navîn eger çêkiri yanî çêbiwa ez bawer dikim belkî pêvajo pêvajoya dîtir berovajî yê ku niha tê meşandin bihata meşandin. Ji ber vê jî metirsiyê dewleta Tirk ditirsî ku mudaxilek wisa ji hêla seroketiyê bê çêkirin, ji ber wê kir tecrîdê û hevdîtin jî pê re hat kirin ji heyetê. Yê dîtir yanî niha mirov eger paş ve vegerê axaftin û wek em bêjin telîmatê seroketiyê derketine niha em rojane pêk tînin. Destpêka vê şerê navxweyî yê ku Sûriyê de dest pê kiriye yanî daxuyanekî wî balkêş hebû. Digot gerek Kurd bigihin astekê ku hêzekî xwe yê leşkerî sed hezarî derbas kê bê avakirin. Bi rastî eger destpêkê de yanî derfet heban û em bêjin Kurda vê hêza xwe avakirin belkî yanî em bêjin ev felaketên niha serê me Kurda Rojava de tên çêkirin ne wisa bûna. Yanî dagirkirina Efrînê, Serê Kaniyê, Girê Spî wisa ji hêla dewleta Tirk ya dagirker ve. Yê dîtir tevî wê jî yanî riya çareseriyê jî da pêş dewleta Tirk û gelê Kurd. Yanî tê bîra min heyanî em bêjin salên 2007, 8 berî ku ev şera yanî nirînekî wî pêş de hebû tê de digot gerek Tirk û Kurd xwe nekişînin nava şerê ê ku tê navkirin nav şerê ê Sunî û Şîî de. Gerek xwe biparzinin di dewletekî demokrat Kurd û Tirk bibin yek li hember vê planên dixwazin gelan li dijî hevdi bidin sekandin li hemberî wê bisekinin û xwedî helwest bin û li ser wê esasî jî esasiya wekevî û biratiya gelan vê dewletê pêş bin. Bi rastî niha yanî mirov heger wisa kûr tê bifikirê çiqasa pêwîstiyê menkişiya pê heye. Yanî heya gelê Tirk jî rewşenbîrên wan, akademîsyenên wan, profesorên wan niha gihiştine wê baweriyê ku yanî hebûna Rêberê Gelê Kurd vê bûyerên ku niha diqewimin heger tiya wê tê de heba niha derfet heba û mudaxilakî wî çêbûba belkî dem ev felaket çênebûba. Niha bi xwe yanî tê xuyakirin Tirkiye bi xwe jî niha di krîzekê û pir mezin de jiyan dike. Bila yanî siyasetmedar wisa mubalaxe nekin, wisa îdia nekin ku Tirkiye rehet e û her tişt aram e û gelê Tirk aram jiyan dike. Di vê mijarê de yanî bi rastî ji. gelê me tê xwestin, ji civaka me Kurd giştî em xwedî vê rêberî derkevin, em zêdetir hîn em dikaribin pênase bi fikr û felsefa rêber ku dayî pêş me em nas bikin, em di pratîkê de kênibin bibin xwediyê vê felsefê wê wê fikra ku bi dehê salan li ser sekinî û hatî avakirin. Di vê mijarê de yanî gelek saynalên sor û kesk jî tê xistin Rêberê Gelê Kurd wek ser Yekitiya Kurdan. Ev jî niha bûye mijarek niha em bêjin aliyên hêz û hereketên siyasî yên Kurd di Rojavayê Kurdistanê de niha yanî liv û tevgerek lezgîn danê ji bo wê tevî ku astengî jî hene jê lê em bêjin dewletên dagirker yên ser Kurdistanê bi taybet dewleta Tirkiyê. Lê ema yanî niha yanî îradeyek hatiye avakirin, ev îrade jî niha gel xwedî lê derdikeve û ez bawer dikim di vê de jî wê encamên pir baş jî di rojên pêş de jî yê derkevin. Dîsa em dibêjin yanî carekî din ev rêber yanî bûye milk û malê gel. Ne tenê gelê Kurd hebe, gelê Rojhilata Navîn û cîhanê giştî. A niha pirtûkên ku derxistin di hundirî girtîgehê de niha li zanîngehên cîhanê tên xwendin. Ê gelê ma çima gelê Kurd niha naxwînê? Fêrî vê fikr û felsefê nabe. Bi rastî di vê mijarê de niha gerek xebatên me pir lezgî bin ji bo azadiya Rêber Apo. Wek em bêjin rewşenbîrê Kurd erkekî pir mezin li ser milê wan dikeve ji bo karibin Xwedî li vê serokî derkevin, bi taybet em bêjin hiqûqnasên me di hêlê em bêjin navnetewî de dikarin rolekî xwe yê pir xurt û girîng bilîzin. Em dikarin Derbarê ev tecrîda ku ser Rêber Apo çêbûye wisa teşhîr bikin ji ber ku tu zemîn û tu bingehê wî qanûnî tune ye. Heya bêjin di qanûnê dewleta Tirk de yanî piştî yek di girtîgehê de temenê wî 60 salî derbas dike pê ve hinkî yanî qanûnên nerm hene. Dikarin wê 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 qanûna we zagûna li ser wî mirovî bidin meşandin. Tevî wê jî niha rewşa ku niha Rêber Apo tê de jiyan dike rewşekî ne qanûnî ye. Eger qanûnî ba niha heya dewleta Sûriyê demekê de Yê temenê wî 60 sal derbas bû ya jî yê nexweş hundirî hepsê de serbest berdida, serbest berdida. Ê niha Rêber Apo 70 sal jî derbas kir. 70 sal jî derbas kir tevî wî jî bile serdana wî ne serbest e. Hevdîtin bi wekîlê xwe yê parêzera re qedexeyê heye niha. Yanî malbat nikare wî bibîne, tu têkilî wî bi derve re qet nehiştine yanî. Ji ber vê em dibêjin hemû rewşenbîr, hemû gelê me, biçûk, mezin, jin, mêr pêwîst e di vê merhela ku niha em tê de jiyan dikin, em xwedî li vê serokî derkevin, li wek xelek agir em dorî çêbibin. Bi rastî hîn pêwîstiya me bi vê serokî heye, bi fikrê wî heye ku em gelê Kurd di riya fikr û felsefa û ramana wî de em dikarin bigihînin mafê xwe.